بله رفنین کنکارا عربی ترکیه ام دیلگل احمد ویسال سروک نافندال کلینین روجلات نابین اورسام و شرزایی پیوندین ناف دولتیش انقره بگرندست سلاف بوده برز ویسال دست که دخوازم بپرسم رخنین کنکارا عربی لحنبری ترکیه تشاوادن Arap Birliği zaten Komkara Arabi jixwekî hundizanin yekîtiyek aciz e, lixistineke aciz e. Özellikle Arap problemlerini û ji xwe ew di serî de bêzarin ji çareserkirina pirsgirêkên Ereban çi rola wan a çareseriyê ji bo pirsgirêkên Ereban nîne lewma bêwat heye yani kiryarên Komkara Erebî jî daxuyaniyên wan jî bêwat heye sui niyet dediğimiz bir art niyet niyet pakî niye li dijî Tirkiyeyê ne niyet pakin em ji vê daxuyaniyê vê tê digihin niha di destpêkê de ne rast e ku Tirkiye û Îranê berawurt jî bikin bînin berhev İran li Yemenê, Lübnanê, Sûriyeyê xwedî pêgeheke hilweşînere lê Tirkiye ereniye Tirkiye çêkere dema destêwerdana wan welatan dike xwe diparêze Tirkiye û bi hinceta şerê PKK û YPG'ye ye Tirkiye destêwerdanekarê Ereban nake Tirkiye berava jî vê yekê aramî, geşedan, pêşveçûn û demokrasiyê diparêze li wan welatan evên ku Tirkiyeyê li wir evên ku bi taybetî welatên Rojavayî jî demokrasî ji bo Ereban naxwaze ji bo Kurdan jî naxwaze Kurd jî Türk jî ji bo wan jî naxwazin ew biryar bidin lewma ez daxuyaniya wan bêbingeh û bêwate dibînim daxuyaniya Komkara Erebî û giringiye jî nadim برز ویسال اف ولاتن گوتناف دکی ولاتن سروریya wan heye وکی عراقی وکی سوریه گو ترکیه و وکی لیبیه جی او ولاد بخواه ناخوازن ترکیه اپراسیونال سر عردی وان بکه وکی عراقی و سوریه یعنی او یک مافیدی دی ترکیه که اپراسیونال سر خاکا عراق و سوریه بکه Şimdi mesela naha vekî numune em berê xwe bidin Libyayê hikûmeteke reva bang li Tirkiyeyê kir vexwend Tirkiye vexwend û welatên Rojavayî ji ber ku demokrasî naxwazin xwest li wir derbe bikin lê niha Tirkiye li ser vexwendina fermiya hikûmeta rewaya Libyayê diçe Libyayê niha li Sûriyeyê jî ew rejima ku xelkê xwe dide penaberkirin û ji xwe 3-4 milyonê wan hate Tirkiyeyê û hejmarek ji wan li cîhanê belavbûn li wir ew balahiyek ewlekariyê heye Tirkiye li wê derê Amerîkan û İran bi hevkariya hev bi hemahengiyeke Daişê anîn li wî welatî û bi hinceta şerê Daişê jî hemû rojhilatê Bakurê Sûriyeyê radestî PKK'ye kirin Amerîka û İran û Tirkiye nikare vê qebul bike Tirkiye nerazî ye li gor rêkeftina Edeneyê li gor yasayên neteweyên yekgirtî mafê rewa ya Tirkiyeyê heye ku dijî terorê şer bike û hemû welatên hemû welatên cîhanê PKK'ye wekî xistineke terorîst nas dikin lewma mafê Tirkiye heye destêwerdan bike li Iraqê jî niha Amerîka welatên Rojavayî İran jî niha bu açıdan Türkiye yine Irak'ta da izin verdi Tirkiye li Iraqê jî neçare xwe biparêze bergiriyên xwe werbigire niha wiha bifikirin malekê heve heye bexçeyek ve heye û bexçeyekê cîranê heve heye li wir dizek ketiye li wê bexçeyê û bombe daveje mala heve baş birêz uysal dixwazim wê pirsê bikim niha Tirkiye di çerçeveya Astana'da li gel İranê welatekî garantore dibêje li gel İranê em ê li Sûriyeyê aştiyê jî durist bikin
لعالیه کی دین ترکیه دخوازه پیوندین خلق رژیم سوریه ایکوبا خویندار بنافکر آسایی بکن. Yani Türkiye zaten Türkiye jixwe de destpêkê de ser pirsa Sûriyeyê dixwest li navçeyê bi Îranê re çareser bike pirsa Sûriyê. Pişt re Tirkiye xwest digel Rusyayê li hev bike. Lê li bir pirsgirêk prose cemidî rawestiye. Bu Suriye krizini dondurmuştur veya Proseya Astanayê pirsa Suriye'yi sekiran kirbin kontrolü Cenevreye çarçovaya Cenevre'de de bir pırsa Suriye var. Çare serkirin çarçovaya Cenevre'de le jiber kupekek erişi Türkiye'deki Türkiye'ciydi veja. Pırskire kamına yekemit. PKK'ye Esed rejim Esed'ci pırskire kelle rejim Esed pırskire ka duyemine. Kısmen bir eskisi kadar sert davranmıyor ama bu Naha Türkiye redici Esedi ve ki caran bütün di ranaveste le evnay ve muvatiye ko digel Esed lehev kiriye Türkiye le çare seriyal Suriye debe ev ko debe Kurd Arap Türkmen verin cem hevdu bir çarını soha bidin le Esed İran و هن بشكله كأنه هني يا ولاتن روجافاي جه يجبو أسدي نها برسكريك لوي در راوستي اللي دبكو دمن بيشتا بيشوا بتشا اللي هافديتين دقال أسدي يا حكومة تركيا ممكننا برز ويسال مجارك يكو شرو وكار قصدك إنها شندين رابور قباقو تركيا رخنادك وكا كونكار عربي وكا كوميسيون أوروبا وكا يكيتيا أوروبا قبا تركيا رخنادكن تركيا دبيجه از نوان رخصنا ناستكم نجيوان راپوران ناستكم الگورا بحوريا و اف نزيكاهيك دبلوماتيك باشه hangi örgütleri tanımıyorum yani Kijan rexısınan az nasnakin tene geçtim. Yekitiya Avrupa rapor liser Türkiye dertxi mesela gelik rawşan li Türkiye rexnedike Konseya Avrupa dertxi gelik rawşan li Türkiye ji demokrasiye ji mafê mirov ji azadiya bîr û remanan her wiha ev rexneyin belli ferm yani raporlar yayınlıyor ama burada Yekitiya Avrupa raporan belav ki le druya daxuyaniyen dru de Yekitiya Avrupa naha dema de berjevendiya ve diye görmezden geliyor. Bin pekirin mafê mirovan el Mısır'e nabine le ye Türkiye'ye mezindike Yekitiya Avrupa le vir niyet paki niye beramberi Türkiye'ye naha pişkireke mezin bo PKK hayal Avrupa'ya li rast Kurdan haznakin Yekitiya Avrupa Kurdan haznake Kurdin din haznake evji pişkireke balkeşe Yekitiya Avrupa pişkiriya PKK'ye dike çima Kurdin muhafazakar haznake çima pişkiriya PKK'ye dike velaten Rojava'yı ve Kurdji ve pırsı jixabikin soykırımdı vesaire. Rapor belavdikin, bahsa jenosidan dikin, evana ne niyet pakine, eşkereye, jo standarti heye, duruti heye. Lever, vaki dinci, l'Avrupa ji gelek pırsgireken, çima bahsa van pırsgireken nakin, çima raporun de derhaqa Türkiye'de naha emci li orsame belav dikin emci çavderiya navçeye dikin çima raporun me naxwinin beri xanadın raporun me li ev beri xadidin berjevendiyen xa li gor berjevendiyen xa tevdigerin ev tiştê ku ne de berjevendiya we wan neyînî binav dikin li de berjevendiya wan de beri xadidin wan li gorî wan tevdigerin naha Türkiye welatekî bihêze Türkiye naha îro ji bo Iraqê ji bo ew naxwazin Iraqek bihêz hebe ew dixwazin her tim dixwazin welatin bihêz dixwazin her tim berê. Belê spasiyet dikim. Ahmet Uysal serokê navenda Kulînên Rojhilata navîn Orsan şarîzayê peywendiyên navdewletî ku ji Anqara gelme.